Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Zillet, zillet, zillet. Em ji ku derê dest pê bikin ji bo îzahkirin û vegotina vê zillet, rezalet û rûreşiyê. Me gelek zillet, sefalet, rûswayî, îxanet û rezalet dîtin. Lê me tu carî şahidî ji tiştekî wiha re nekiriye. Di heman demê de 3.2 trilyon dolar dane îbilîsê bi navê Trump û li kêleka wan bi awayekî wehş û hovane 114 Filîstînî tên qetil kirin. Hem yên ku didin û hem jî yên ku pera distînin vê qetliamê temaşe dikin. 3.2 trilyon dolar didin vî qatilê cenawîr ku dibêje a ji te re ew qasa pere qetliamê xwe li Xezeyê û alema İslamê bidomînin. Gelo ji vê yekê wê de tir zîllet, rezalet, îxanet û rûswaybûyîn heye yan na. Hemû ev tiştan bi rezîlî tê kirin. Dema Xeze dahat bombebaran kirin, dema 114 Filîstînî dahatin qetil kirin tê kirin. Ev kustex û ev rezîlan tew nebên, qet nebe di vê ziyaretê de navberekê bidin qetliaman. Dekam werin bûyer û sehneya kerîh û rezaletê ya ku ket rojeva dinyayê. Li Emîrtiyên Erebên Yekbûyî pîrekên Müslüman kirin rêzê û Trumpê eşqiya bi rewşeka rezîl pêşwaz kirin. Tu Müslüman tehemmülê vê rezalet, zillet û îxanetê nake. Wallahi hemû kilîdên vî welatî bidana vî eşqiyayê cenabet ji vê zillet û rezaletê bi şeref bû. Gelo di serî de însanê vî welatî û alema Ereban ev zillet û rezalet û rûswabûn û îxanetê çawa qebûl kirin? Ma wê kengê li hember vê zilletê rabin ser ling û piyan. Ya Rabbi, ya Xwedayê min, em ji bo Xezeyê bişewtin yan jî ji bo vê zillet û rûswabûnê bişewtin. Yan jî ji bo ew qas serweta ümmetê ji van dijminê İslamê yên zalim û kafiran re tên dayîn bişewtin. Digel her tiştî em hêviya xwe ji Rebbê xwe, ji Xwedayê xwe nebirin. Dibe ku ev zillet û îxanet ew xas bi eşkere tê kirin. Bibe sebeba rabûna ser ling û piyan a Müslümanan, bibe sebeba hişyarbûna Müslümanên ku raketine razane. Tiştên ku medîtiye însanên me ew qas tehemmülê zillet û îxanetê nakin. Hişyarbûna însanan ne wek hevdû ye. Hin kes bi fisînekê bi dengê piçûk, hin kes jî bi pînekê hişyar dibin. Tenê kesên mirî hişyar nabin, nain ser hişê xwe. İnşallah însanên me nemirinin. Bi silav û dua.